Jin, jiyan, azadî! Li ber çavê dinya û alemê yê ev êrîşê hovane ku li ser miletê Kurd, li ser sivîla, zarokê me, dayik û bavê me, xitiyar, kal, pîr na nabê ev kîn û layê kê ne. Wa topbaran dikin yanî em wan şermezar dikin em dibêjin bes ji we re. Em benga xwe digînin em benga xwe digînin van dewletê navnetewî xaseten Umil Mutehîdê li vê dekê yê. Yanî van êrîşa em dibêjin bisekinînin. Ev sivîlê me ne sûc ne sebeb kal û xitiyar û dayik wek berî çend roja ev her du jinê me ji Amûdê em dibêjin bes ma heya kengî û nê van êrîşê hovane pêk bînin. Em jî gelê Kurd em ê li ber xwe bidin û em ê şopdarê van şehîdê xwe bin û em ê li ser piya bin heya em sax bin. Bi qêrîna ciwanan şehîd namirin! Şehîd namirin! Banga me ji dewletê hegemonîk re, ji dewletê navnetewî re yê ku dibêje em hiqûqnas in, yê ku dibêjin hiqûqnasî li cem me heye, ama tu hiqûqnasî cem wan nîye. Ji ber ku niha Rojavayê Kurdistan bi jin û zaroka ve hedef têne girtin bi teyarê bê şofêr, bi teyarê bê mirov. Niha em di bin qesfê de ne. Çi çi sûcê me ye ku me welatê xwe ji bin destê DAIŞ'ê rizgar kiriye, ema dixwazin dîsa DAIŞ'ê derbasî welatê me bikin. Ev welat bi xwîna şehîda hatiye rizgarkirin. Ne mimkun e em vî welatî bi destê wan ve berdin.